Tiştekî ku divê bi wan re be. Lê yanî bala zarokê min jî bala Hez dikî, tu bi xwe hez dikî. Ser ez bi xwe ez ê hez bikim. Erê bêguman. Baş e Firat ez naxwazim derbasî wê gengeşiya min ji ber ku telefonê de soz dabû te hebûn û tunebûna romana kurdî ji ber ku ji xwe ev ne mijara me ye. Lê ez dixwazim Pirsekê bînim ziman. Li bakur edebiyat bi zimanê kurmancî tê nivîsandin, li başûr û rojhilat bi soranî tê nivîsandin bi du tîpên ji hev cuda. Haya me ji hev tune. Heta radeyekê haya me ji hev tune. Mirov çawa dikare bi kurtî pirekê çêbike ku em ji edebiyata yan jî kurdên me yên li bakur dimînin ji edebiyata ku bi soranî tê nivîsandin agahdar bin? Ya ku li bi soranî tê nivîsandin, yên din agahdar bin, ji kurmancî agahdar bin. Mirov çawa dikare pirekê çê bike? Yanî çareseriyeke çawa ji vê pirsgirêkê re dikare were dîtin? Niha yanî ev rastiyeke ku em bêjin zimanê me ji çend zaravayan pêk tê û zaraveyên me jî bi alfabeyê cihê xwe îfade dikin. Niha heta ku Sovyet hebûn, Erê van salên dawî me bihîstibû ku edebiyatek me li Sovyeta berê heye jî ji ber ku bi alfabeyek kirîlî bû zêde haya me jê tune bû. Lê piştî hilweşandina Sovyetê û piştî ku Kurdên Sovyeta berê dîsa ji sirgunê sirgun bûn û bi transkribasyona berhemên wan êdî Me fêm kir ku edebiyatek me li wî beşî hebûye. Û em dizanin ku li Başûr jî ji mêj ve ye edebiyatek tê nivîsandin. Pir dewlemend e. Di warê şiirê de, di warê çîrokê de, di warê romanê de. Ji xeynî pirtûkên din, matematîk, fîzya. Belê belê gelek tişt hene û li Bakur jî Bakur û Binxetê ji ber ku her du bi latînî dinivîsînin. Di van salê 15 20 salê dawî de gavên pir baş hatin avêtin. Niha yek jê divê siyasetek me, polîtîkayek me a kulturê hebe. Ev jî ne bi me bi desthilatdaran dikeve ku polîtîkayeke polîtîkayeke kulturê hebe. Ew jî çi ye? Erê yanî cana hin heval hin dost dibêjin mirov ji zaravayekî nikare wergerîne zaravayê din. Lê ev jî rastiyek me ye ku gava ku em ji zaravayekî wernegirîn zaravayê din em ji hev tê nagihêjin. Ew jî çi ye? Em ê çawa pirekê ava bikin ku em ji hev û ji edebiyata hev haydar bibin? Ew jî ew ku em berhemên kurmancî, kurmanciya latînî nek tenê tîpguhêziya wê bikin, em wergerînê soranî û berhemên soranî wergerînê kurmancî. Bi vî awayî em pirekê çê bikin. Bi kêmanî bira li bakur em bizanibin yan jî kurd bizanibin ku li başûr çi tevgereke edebî heye. Bêguman yanî em anha. Başûr bizanibin li bakur çi tevgera edebî heye. An ev 15 20 salên dawîn in ya 10 15 salê dawîn in mixabin ez dibêjim her ku çûye em ji hev bi dûr dikevin yanî em û tirk bêtir nêzîkî hev dibin êdî. Yanî kurdên bakur em niha em bêjin niha rojnamek Tirkayî rojane li min digere dibêje em dixwazin tu ji me re binivîsînî. Lê rojnameyek rojane ji başûr li min nagere nabêje em dixwazin tu ji me re binivîsî. Kêmasiyek. Yanî ew heye lê ê min bi xwe ji berê jî di belkî bala te jî kişandibe di nûdemê jî di wiha bû. Di her hejmarê de me şaîr û nivîskarekî başûrî Bi riya wergerê me dida naskirin. Dida nasandin. Yanî em bêjin ji Abdullah Peşê û Ferhad Şakelî, Heme Seîd Hesen, Refîq Sabîr û nizanim gelek ji van. Bala min kişandî. Yanî bi riya wê wergerê kir ku. Werger dikare roleke. Şêrko Bêkes sanim were nas. Yani rolek mezin. 30 sal in li dervê li Swêdê yan jî li derve dimînî. Çima venagerî welat? Tevî ku tu diçî û têyî. Çima li welat cî nabî? Ez benî niha di salên nodî de min demekê got ez ê vegerim. Di du hezarî de êdî îmkan çêbû ku ez vegerim. Niha tu astengî li pêşiya min tune ji bo ez vegerim. Lê piştî 30 salî ev jî rastiyek e ku êdî mirov ji cîh û warê xwe bi dûr ketiye. Yanî ew tiştê ku ji bo min bîranîn bûn, gava ku min rastiya wê dît, êdî ez tê gihîştim ku wê ji min re zehmet be ku ez li warê xwe vegerim, li warê xwe bijîm. Ji ber ku ne ew mirovên berê Hevalên te nemane. Ne heval mane, ne malbat maye, ne cih û dever manin, mentalîteya însan hatine guhertin, ez hatime guhertin. Îca wiha dibe ji bo sirguniyan em ne ku dibin xwediyê du welatan. Mixabin ku her du welat jî ji destê me diçin. Yanî hem Swêd ji destê min çûye hem jî welat. Lê ez hewl didim ku hem li vir şaxekê berdim hem li wir. Pir zehmet e. Zehmet e. Nikarî qerarê bidî. Da, da, zehmet e. Girtina Nûdemê piştî deh salan tu çiqasî êşandî? Ez pê êşam bêguman yanî niha gava ku min dest bi Nûdemê kir min digot di hejmara pêşî jî dihê min sozek dabû min got ez ê pênc salan derxim. Paşê piştî pênc salan derket Di şeva şahiya pênc salî ya Nûdemê de ji nişkê bi wiha enerjiyek û heyecanek hat min ji ber ku hingî 300 400 mirovên bijarte ê Swêdê Kurdên Swêdê civiya bûn û heyecanek hat min wê şevê pênc salê dijî min. Pênc sal bû deh sal. Pênc salê dijî min dewam kir deh salan bêyî navbir bêyî ku rojekê bi derengî bikeve Nûdem derket ê paşê deh salan Hem ez westiyam bi rastî ji ber ku min şev û rojê xwe didayê. Hingî ne wek niha bû, înternet tune bû, kompîtur tune bû, nivîs bi desta dihatin. Yanî hemû tişt jî min dikir. Şev û roj. Şev û rojê xwe min dêm dikir. Wî gava ku min dît ez ê nikaribim piştî deh salan vê kovarê bibim welêt jî ez mecbûr mam biryarek wiha bidim ku ez wê rawestînim û tu kesî bawer nedikir ku wê Nûdem rawest. Yanî her kesî wiha bawer dikir ku ev nûdem wê her û her derkeve. Yanî ne ku hewcedarî bi nûdemê nema nûdem hat rawestandin. Û piştî ku nûdem rawestiya jî mesela ne hizbek kurdî, ne partiyek kurdî, ne hikûmetek kes negeriya negot ka filan keso te ev qas sal dewam kirî, ka gelo ma problema te aborî bû, çi bû, ka tu alîkariyek ji te re lazim e, ne lazim e, ka vêya bi awayekî din em derxin berdewam bikin. Bala kesî nekişand û ez pir pê êşam, ez pir pê aciz bûm bêguman yanî yanî Nûdem ew navekî ku min xistibû ferhenga kurdî ji ber ku heta wê demê navekî wiha tune bû. Ez lê geriyam min navê Nûdem dît. Ana nifşek ji keçikên welatê me navê wan Nûdem e. Nifşek Nûdem e yanî ez niha diçim her Nûdemek ku ez çav li wan dikevim wek ez çav li keçika xwe kevim. Îja ez dizanim ku hin Nûdem Bûnin mezin bûne. Yek 18 salî ne. Bi nû demê dest derketine. Belê. Û hin jî hê nû dest bi jiyanê kirine. Ez pir pê êşam lê lê wiha yê. Yanî çapemenî jî wek însana yê. Çê dibe, mezin dibe û dimire. Hinek navê baş, hinek navê xerab li dû xwe dihêlin û diçin. Hêvîdar im ku wê navekî baş li dû xwe hiştibe. Hêvî dikim. Firat tiştekî ku te xwestiye bikî û te hîn nekiriye çi ye? Ew romanên ku ez lê difikirim ku hîn nenivîsandin. Plan dikî binivîsînî? Belê, belê. Xweziya xwe bi çi tînî? Xwezî min ev bikira û xwezî min ev nekira. Yanî hin tiştê ku belkî di ji bo hin hin tiştên me re bi xwe difikirim bêjin hin tiştên te gotî min baş kiriye ji bo zimanekî, ji bo miletekî, ji bo nizanim komekê û te dî cana jî hinek ziman dirêjên ku xwe dispêrin hin deveran û hin ziman dirêja dikin cana jê mirov adiz mirov di gelo gelo vana lê hêja bûn ku ev qas dabû keda xwe me dayê. Lê dîsa gava ku ez li xwe vedigerim ez dibînim ku ez dibêjim ez ji aliyê ruhî rehet im, ji aliyê manewî rehet im. Ez dibêjim baş e dîsa min ew tişt kirine. Weke kesayetî di nava kurdan de kê pir diecibînî? Edebî, siyasî. Celadet Elî Bedirxan pir diecibînim. Sebeba ku ez Celadet Elî Bedirxan jî pir diecibînim ew ku ne tenê zimanzanek bû, ne tenê kesekî bi edebiyatê mijûl dibû. Mixabin ku navê wî jî niha xira dikin. Yanî yek jê wî rastiya kurda dîtibû. A din bêyî ku kurda ji hev veqetîn em bêjin, bêyî ku bi îdeolojiya kurda ji hev perçe bike, digel ku mîrek bû jî ji gundiyakî kurd bigire heta axayekî kurd, ji melayekî bigire heta şêxekî, ji zarokekî heta şivanekî her tim bi wan re dawîstandiye û û xwestiye yanî miletek çi ye? Miletekî ava bike. Loma jî şexsiyetekî mezin û beçar e. Tiştekî lê poşman bûye. Gelek tiştê ku poşman bûye hene. Newêrî bêjim. Ez nabêjim. Yekê ji me re bêje ji wan. Nabêjim. Weke sir dihêlî. Ez ê wek sir dihêlim belê. Baş e. Belkî rojekê bîranînên xwe binivîsînim. Aha, bîranîn, te behsa bîranînan kir. Yên difikirî bîranînên xwe binivîsînî? Ez cihana jê hin nota digirim lê. Hîn ne zû ye ji bo te. Yanî bîranîn yekî ber bi teqewît bûnê ve xanenişînê ve diçe bîranînan dinivîsînê lê belkî ji bo te zû be. Niha di vê di van deh salên dawî de di edebiyata dinyayê jî de mesela bîranîna rolek gelek mezin dilîze. Heta nivîskarekî Norvecî heye bi navê Têkoşîna min. Heta navê kitêba wî wek a Hitler, Mein Kampf dibêje. Mein Kampf navê wê. Tenê bi bîranînên xwe hê genc jî wê şeş heft cilda binivîsîne. Zemanê te heye tu bîranînên xwe binivîsînî? Îcar mesela bîranîna jî wek min got. Notên rojane digirî. Pir hesas e. Yanî divê mirov rastgo be, durist be. Di bîranînê xwe de. Yanî gava ku ez binivîsim dê durist bim. Yanî min kê hez kiriye. Ew pir muhîm e. Ew pir muhîm e. Tu di wê cesaretê dikî bibêjî. Ez gava ku binivîsînim belê ez divê divê wiha bi ku ez dilê xwe yanî xwendevanê ku rehê jî bixwîne zanibe ku ha ev camêr di dema xwe de evîndar bûye. Ji di dema xwe de Aciz bûyî, di dema xwe de kêfxweş bûyî. Belê. Di dema xwe de bi hin kesa re ketî xiricira ya jî di dema xwe de bi hin kesa re pir xweş li hev kirî. Yanî divê wek mirovekî bi aliyên erênî û neyênî vekirî be her tişt. Firat zor spas. Gelekî spas. Hêvî dikim berhemên baş pêşkêş bikî û her demê jî em te di zîrweyê de bibînin. Herî jor Evê herî jor. Gelekî spas. Belê temaşevanên hêja li vê derê em gihîştin programeke din ji programên ezmûn heta careke din her şad û bextewar bin. Êvar baş. Xwe hafîz.